Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di civîna grûpa partiya xwe AK Partî de li Parlemana Tirkiyê axifî, bi tundî êrişî HSD û YPG'ê kir bêyî ku wan bi nav bike. Got, yan ew ê sîlehan deynin yan jî wê tevî sîlehên xwe li Sûriyê bikevine bin axê. Erdogan dibêje ew ê piştgiriya rêveberiya nû ya Sûriyê bikin û rê nadin kesek di navbera wan û Kurdên Sûriyê de dîwarekî ji xwînê ava bike. Li gor gotina Serokê Tirkiyê 12 milyon Sûrî neçar bûn ji welatê xwe derkevin, 3 milyon û 600 hezar ji wan çûne li Tirkiyê bi cî bûne û koçberên ku dixwazin vegerin welatê xwe wê asankariyê ji wan re çêbikin lê dibêje ew tu kesekî bi zorê venagerînin. Her wiha got ku Tirkiye rê nade Sûriyê perçe bibe. Dibêje di demeke nêzîk de ew ê konsulxaneya xwe li Helebê vekin. Kürt kardeşlerimizle aramıza kandan duvar örmeye çalışan Em dê rêxistina terorê ji holê rakin ku dixwaze di navbera me û birayên me yên Kurd de dîwarekî ji xwînê lê bike. Eger hesabekî rêxistina terorê û alîgirên wê heye, bêguman hesabekî me jî heye. Bi îzna Xwedê, bi sebir, bi biryarî û tevgereke hestiyar em dê lîstikên emperyalîstan têk bibin. Tevî Tirk, Kurd, Ereb û hemû pêkhateyên etnîkî û olî, em li heman asimanî dinêrin û heman nefesê dikişînin. Wek paşerojê, siberoja me jî hevpar e. Em hemû zarokên heman şaristaniyê ne. Em dê siberoja xwe jî bi hev re ava bikin. DAIŞ ne tenê ji bo welatên Rojava, ji bo Sûriye, Êraq û me jî çavkaniyeke gefê ye ku divê bê jinavbirin. Tekane hêza hevpeymanê NATO'yê ya ku li dijî DAIŞ'ê sîng û sîng rawestiya Tirkiye ye. Her wiha di wê mijarê de kes nikare dersê bide me û ji me re sînoran deyne. Armanca me ya serekî di serî de li Sûriyê, li welatê me û navçeyê avakirina aştî û aramiyê ye. Suriye'den başlayarak bölgemizin her karış toprağında barışın, huzurun, istikrarın güçlü bir şekilde sağlan. Wezîrê Berevaniya Amerîka Lloyd Austin li gel Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Yaşar Güler axifî û jê xwest ku rewşa Sûriyê aram bike, şer dernekeve, ji bo ewlekarî vegere wî welatî. Pentagon dibêje Austin tekezî li ser şerê li dijî DAIŞ'ê kiriye û xwestiye ku aramî li Sûriyê têk neçe. Pêwendiya Güler û Austin piştî serdana hêzên yan jî çûna hêzên Amerîkî ji bo Kobanê tê. Amerîka hewl dide di navbera HSD û grûpên çekdar de li Minbic û li Kobanê agirbest hebe û şer dernekeve. Lê HSD grûpên çekdar û Tirkiyê tawanbar dike ku ew agirbestê bin pê dikin û şer derdixin. Serokê Eniya Guhertin û Rizgariyê Doktor Qedrî Cemîl di derbarê hewldanê nêzikirina aliyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê peyamek belav kir, tê de ENKS'ê û MSD'ê weke birayên hev bi nav dike û hêviya lihevkirinê ji wan dixwaze. Dibêje ew dan û standinên wan dişopînin, girîng dibînin û hêvî dikin ku ew lihevkirin bikeve berjewendiya giştî ya Sûrî. Dibêje hinek tiştên neyînî ne baş derketine ku astengiyê ji bo wê lihevkirinê çêbikin. Lê hêviya wê ew e ku ew tişt bi ser nekevin û lihevkirin bi ser keve. Dibêje lihevkirina we ne tenê ji bo Kurdan, ji bo hemû gelê Sûriyê jî girîng e. Lihevkirina we wê bibe nimûne ji bo lihevkirineke giştî li Sûrî. Her wiha diyar dike ku ew weke eniya guhertin û rizgarkirinê daxwaza lihevkirinê dikin û ew ji bo alîkariyê jî ji bo ku ew lihevkirin bi ser keve amade ne.